Baran Çelîk 17 salî, bira û rahênerê wî Medenî jî 22 salî ye. Her du birayên werzişkar ji Cizîra Şirnexê ne. Baran herî dawî di Olîmpiyata Werzişa Wushu Kung Fu'yê de di asta Ewropayê de bûye şampiyon. Baran heman demê di asta Tirkiyê de jî di kategoriya ciwanan ya 75 kîloyî li bajarê Antalyayê jî bû şampiyonê Tirkiyê. Ez heft salî ve vî îşî dikim. Ez çar branşa de dewişmiş dibim, boks, kîşboks, wushu, muay thai. Ez wushu hem Tirkiye şampiyonî hem Ewropa şampiyonî me. Îsal jî îsal jî ez kîşboksê de bîm Tirkiye şampiyonî. Hedefa min an ho jî ez du maç pêşiya me, Avrasya Balkan şampiyonası û Ewropa şampiyonası. Ez bi her ku de bim şampiyon. Ji bilî wê jî hedefa min an mezin e bim olîmpiyat şampiyonû boksê de. Sê, du, du, yek. Baz. Baran û rahênerê wî Medenî li Enqerê li salona hevalekî xwe rahênanê dikin û Baran niha xwe ji bo olîmpiyata mezin amade dike û armanca wî jî ev e ku di beşa Wushu Kung Fu'yê de bibe şampiyonê cîhanê. Antrenmanê me şeş saet in. Sibhê pêşiya taştê, kebarê em antrenmanê dikê du saet a. Piştî qawaltiyê yango dînlenmî jî baran dîsa tekrar dikeve antrenman de öğlen antrenmanı. Nîzîkê şev jî pê piştî xwarinê ku me ewdî kir dîsa tekrar em du saeta antrenmana dikê. Antrenmanê me gelek axir in ne ek branşê dîtir in. Dîsîplîna vî îşî gelek önemlî ye. Sosyal hayat sifir e. Kêşeya herî mezin li pêşiya Baran û Medenî nebûna derfetan e. Baran û rahênerê vî Medenî li Enqerê ji ber nebûna alîkariyên darayî neçar in li xaniyekî ku ji aliyê xêrxwazekî ve ji bo nexweşan hatiye dabînkirin de bijîn. Xwedê şertê bidê ne gura sporcu ye. Ev der cihê nexweş ye yan ji mecbûriyet ji neyîna wa Xwedê ji xwe razî be nîka nîka ev xweyê Remsê xwe li we kiriye xweyî pişkê qatqî daye wa ji xwe re pişkê bestenmîz bin hatin çûn wa ji xwe Cizre Nuh fethiyê wa hin miletê me yê cihê baş hene. Li gorî amarên Îdareya Werziş û Civanan ya Şirnexê, li Şirnex û navçeyên vê 43,408 werzişkarên xwedî lîsans hene ku heta pênc sal beriya niha jî ev hejmar tenê 14,617 werzişkar bûn. Medenî û Baran Çelîk du birayên werzişkar yên serkeftî ne ku her du jî heman demê biraziyên Cûdî Çelîk in. Cûdî Çelîk bi taybetî di branşên kîkboks, Muay Thai û Wushu'yê de di asta Tirkiye û cîhanê de werzişkarekî navdar e. Lê tevî ku her du bira gelek serkeftî ne jî lê ji ber kêmbûna derfetan neçar in ku li cihekî wisa bijîn ku ev dere tenê ji bo nexweşan hatiye amadekirin. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.